Navê min Îsyan Brûsk. Ji xwe ji Amedê me ji Qurpê esil. Ama derbasbûna Mûşê dayikbûna ji Mûşê Vartoyê hatim dayikbûnê. Mezinbû jî Adana hatim mezin bûm. Tu malbatê de yekê ça bûye, tu çawa tê mezin kî? Ailede nav ailê de yanî bi xwe nav ailê de zêde nemame. Heta 7-8 saliyê xwe nav ailê de mame. Piştî din gel kalkê xwe û pişka xwe mezin bûme. Lêzim te yani PKK ça nas kir û tu çi wê destpêkê bandor bû? PKK sala 1991 de 91 de min nas kir. Ew jî di rê aîlê de min nas kir. Berê jî dihat gotin ama esil hevala PKK nas kir 1990 de nas kir. Piştî wî di nav de qismen cî girtin. Wa şeklê milîstî, şeklê alîkarî dayîn wî şeklê nas kir. Kengê tevlî û kîjan herêma me? Yani destpêkê 1950 tevlî bûm. Hatim girtinê Selametê. Piştre derketim çûm Ewropayê, Ewropayê tevlî bûm. 2001 ez hatim welat. Piranê min ê Behdînan maye. Qendîl, Xinêre, Behdînan. Polîsyan yanî gerîlacîtî û jiyana çi ye? Te da guhertinekî ça da weke û ji bo te tê çi manî? Yani gerîlacîtî yani jiyanekî tê xwestinê eger jiyanekî azad kî ser wê esasiyê hatin gerîla. Ê min de jî degiş kiriye hîkî yani milê sîstemê daye min derbaskirina wan milê rêya azadiyê meriv daha bêtir xwe wî de kûr bikin. Min de wî daye avakirinê kî ser esasiyê çizgiya serokatî jî bi wî şeklê tê meşandinê. Guhartinê min de çêkiriye bi xwe şexsiyetin şexsiyetê sîstemê daye min. Ew yanî çiqas be jî guhartinên xwe de dide çêkirinê em bêjin ser şexsiyet bi wî ava yew dike. Özellikê sîstemê danin min ê milê xirab wan derbaskirin kirina milê baş wî esasiyê de ew dike. Peki yani em zaten şerekê jiyan dikin. Yani tercümeyê ser piranê asasê şer e. Tu ser şer û şervantiyê çi bêjî? Yani şervantî tiştekî tu bixwazî doğal olarak geka tu şervantiya wî bikî. Zaten mana wî jî ew e. Piştê PKK hat naskirin, çizgiya wî hat naskirin, ser wê esasiyê şerkirin jî xwastekê me ve rêya çizgiyê dayîna avakirinê kî jiyanekî azad em dixwazin. Wî jiyana azad da eger em bikar bixwazin bigirin dest doğal olarak şerekî tinê hemberê egemena veya hemberê zulmkariya tinê şer bikî doğal olarak şervantiya wî jî pêk tê. Yani gote militantiya pekî ferqekê ça ye? Yani milê ew kê de mesela sistemê de farklı ye. Tu bi riza xwe bi ewka xwe tevlî dibî. Doğal olarak tu wî tiştê dixwazî tu gava te wî tiştê xwast doğal olarak te hemberî sistemê serî derdikevî. Ji bo wî jî cudabûna wî vir de ye. Yani xwastek xwesteka insan bi xwe. Ema em bêjin milê sistemê de. Gorê zoratiyê tê kirin ama mîlîtantiya PKK bi xwestek tu çiqas bi xwestek bikî û qas tenê bibî mîlîtanê PKK. Ama tu bi xwestek nekî jî yani tu çîzgiyê bi xwestek pêk neynî doğal olarak ew jî dikeve hevkekê xeletîkî. Kî yani bu pêşerojê yani hêviyê te daxwazê çi ye? Tiştê herî dixwazê pêk bînê çi ye? Yani tiştê herî dixwazim destpêkê azadiya serokatî jiyanekî bi rûmet jê re were dayîn. Piştê wî jî azadiya gelê Kurd dixwazin. Yanî piştê wî re artık va tevayê cîhanê jî belav meriv dikarin belav bikin. Kî jiyanekî bi wî şeklê bi rûmet. Yanî temel xwestekê min bi wî ava ye. Yani tu nû çê kî derê ser çûyînê hestê te ramanê te çi? Yani ez anha diçim Garzanê hestê min jî yani ji jiyanekî eger tê xwestinê ser wî esasî karkirin kî hedef û armancê daye me daye pêşiya xwe jî hene. Ser wî esasî karekî herî herî rast, karekî herî bi dirust em jî dixwazin bikin kî gorî denemê jî bi vî şeklî tê xwestinê bi vî şeklî me dikarin bêjin. Ya pirsime bi dawiyê de eger tiştekî cuda bixwazin bêjin guhdar. Tiştekî cuda bêjim yanî ço hemû heval diçin bakur ser esasê ez jî bi xwe pê re ser esasê azadiya serokatî jiyanekî bi rûmet jiyanekî azad em bigirin destê xwe serkeftinê hemû hevala dixwazim. Serkeftin. Gelek spas. Bitti? Bitti mi? Ben de bitti.